Ji bo me cejn bû du cejin cudahiyeke mezin di navbera wê yekê de heye ku nasnameya te hebe û tu bê nasname bî û ev yek ji bo me gelekî mezin e. Cejna Newrozê ji bo me gelekî mezin e, ew weke cejna dayîkê yan cejna rizgariyê ye, gelek tiştekî mezin e. Ev fermana ku derket dilê welatiyên Kurd di seranserî Sûriyê xweş kir. Ji ber ku cara yekem gelê Kurd di Sûriyê hez kir ku ew beşek ji vê welatê ne û ne weke serdema berê. Serdema nemayî muamele bi wan re nayê kirin ku tê de weke pilesê 4 û 5 dihatin dîtin. Ez 14 salan li Tirkiye mam tiştî ku biryar derket min her tişt ji destê xwe berda heta mal û amûrên wê û tiştên tê de. Ez yekser daketim Sûriyê tenê ji bo ku ez nasnameya Sûriyê werbigirim. Dema em Sûriyê jî dayîk dibûn û ji bo ku tu ji bo qeydkirina li dibistanê biçî wekî mafekî xwezayiyê her zarokekî. Me tenê ji bo ku tu bixwînî û mafê xwe yê xwezayî bi dest bixî. Me gelek zehmetî didîtin. Me gelek ji vê yekê ji nebûna nasnameya Sûriyê êş kişand. Tu nikarî kurê xwe bi navê xwe tomar bikî û nikarî mala xwe bi navê xwe tomar bikî. Di rojên rejîma berê de kesî girîngî bi me nedida û kesî mafên me nedida me. Em spasiya dewleta Sûriyê ya nû dikin ji bo daxistina biryarekê ji birê serok ji bo dayîna regeznameyê ji Kurdên Mektûmîn El-Qeyd re. Ta ku bi tevahî mafên xwe bi dest bixin. Em gelekî kêfxweş bûn û elhemdülîlah. Em spasiya hikûmetê dikin ji bo fermaneke wiha ji ber ku ew kêfxweşiya ku em hîs dikin ne tenê ji bo me ye. Belkî ji bo hemû Kurdên Sûriyê yên ku tiştekî wan tunebû ku îspat bike ku ew Sûrî ne. Ji bo zewacê me di tomarkirina wê de zehmetî dikişand ji ber ku te nedikarî zewacê tomar bikî heta ku razîbûn wernegirta ku dibe 6 an 7 mehan dem bigirta.